Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîrit Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê îşev kurê bajarê Efrînê Belefirvan Mîro Kalo ku ji Emêrka mêvanê me be. Dema te xweş bi Mîro tu bi xêr hatiye bernameya me. Dema we bi xweş û gelek spas dikim bûyer. Spas, destpêkê pîroz bi bawername û serkeftina te bi hêviya serkeftinên din. Gelek spas dikim te û vê serkeftinê diyarî xelkê Kurd giştik dikim. Spas Mîro. Em jiyana te dest pê bikin tu 11 salî bû ji Sûrî koçber bû. Temenê te gelekî biçûk bû. Çi tê bîra te ji bajarê te Efrînê ji gundê te? Em dixwazin tu hinekî behs bike. Erê doxê ez ji Sûriyê derketime. Ez dev yek sal bîm, ez sefî şeşê da bîm hîn. Belê. Û tiştê tê bîrê min, gundê min, xelkê min nas dikir, Kîjan hevalê gund min. bû Mîro? Ez li Xirabê Şera bîm. Bavê min ji Xirabê Şera ye û dêkê min ji Şera ye. Ji Belê. Efrînê. Tiştê tê bîrê min pir nudoxe em diçîn nav zêtîno. Ez û apê xwe û xaltîka xwe û ap kiştik em kiştik diçûn nav zêtîno me zêtîn dikirin. Belê. Ev tê bîra te ji zaroktiya te. Hevalên te tên bîra te Mîro? Te çawa dikir? Te çawa diçû dibistanê? Dibistanê de tê bîrê min bes no leno li Helebê çûm dibistanê paşînkê hatim gund. Hevalê min çiçkê xeyirîn. Bes no hevalek min hîna fêroden dikim ser Instagramê te niha. Baş e. Gelo ji ber sedema qeyrana Sûrî hûn koçber bûn yan daxwaza te bû ku tu xwendina xwe berdewam bike? Li Sûriyê de em kê ji mêj derketina bes şoreş dest pê kir li Tûnisê û li Misirê û li Yemenê fima nas kirin û Sûriyê gereke li ba'dî gindi be. Ew doxê dest pê kir derbike me hema tiştê xwe rakir dayê min bavê min em gotin em herin naka em derin berî ti tişt dest pê dikin len li Kurda li berê dibirin. Belê. We berê xwe da Emêrka. Emêrka welatek nû bû li ser te. Çaxa ku hûn giyan Emêrka, çi fikr û raman li bala te de hebû ku tu derbasî wê civakê bike Mîro? Doxê em gihîştine vê derê bes serkeftin li aqilê min de bû. Ino em kê çû serkeftinê xwe li gelê Kurd giştik bidin. Belê. Dema tu giya Amerîka temenê te pir biçûk bû, tu 11 salî bû, çi zehmetî hatin pêşiya te di wê demê de? Zehmetî pir bûn, bes doxê em negihîştine vê derê me ziman nizanî. Leno me bes erebî û kurmancî li Sûriyê nas dikir. Paşîn kil vê derê cîhan ne wekî Sûriyê ye. Belê. Gi tişt wekî nû xelk Bi hevdiroxê deng dikin ne wekî Sûriyê ye. Aîlet, heval, ku tişt ne wekî heve. Çawa ji kîjan alî de dixwazim tu hinekî behs bikî çawa bû? Te çawa te ew jiyan dît? Jiyan pir rindtir bû. Ino vi derê pir ne zehmet e wekî Sûriyê. Sûriyê me av tune bû, kehrebe tune bû. Di derê ki tişt mutewefir e, ki tişt heye. Tu çi dixwazê ke qiçik ew ke aîlê dikanê bibe. Hikûmet heye, qanûn heye. Cema qanûn tune bû li Sûriyê. Hebû bes ino ki tişt tu pera bidê dikanê çi dixwazê bike. Belê. Piştî va zehmetiya û te berê xwe da fêrbûna zimanê îngilîzî, em bên li ser xwendina te. Li ser bijartina te ji beşên ku te xwestiye bixwîne zanistên siyasî û rêveberiya balafervaniyê. Çima ev her du beş? Mebest jê çi bûn? Doxê ez çiçik bûm li Sûrê. Timî min dibîst ji dayê xwe, ji meriyê xwe. Ino kirmanc nabin bibin bilfirandinê bixwînin û nabin ino zanistinê siyasî jî bixwînin. Fe min hez kir zanibin ino xêr e. Heta mezin bîm min fehm kir ino hikûmetê Sûriyeyê naxwaze em kirmanc vê tiştina bixwînin. Fe tiştê min nameşe min zanî nikam bixwînim li Sûriyeyê, min hez kir li viderê bixwînim û li viderê tê de terwîc bibim. Belê. Tu du beş te xwend bi hev dûr e. Ev bar ne giran bû li ser te? Erê bar giran bî bes no malbatê min min re bî ve aliya karî min kirin û ma jî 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 xelas kir leno li derê cama gereke 4 sale di xelas kir min sê sal nîva di xelas kir û her di jî min yekem derket. Gelekî baş e Mîro. Her du beş gelekî dûrî hev in. Te çawa karî û bi hev dûr e bixwîne? Tu di her du ka de bi ser keve. Gerek tu wextê xwe çêke nû saetek du saet ji bilifirandinê saetek du saet zanistinê siyasî gerek tu wextê xwe teqsîm bike nû hês dike tiştî bixwîne. Tu nikane bes ser tiştekî bixwîne û tiştî din jî bêle. Gerek wextê xwe tenzîm ke û çaxê dikane. Belê. Mîro em ê bên ser beşê rêveberiya balafervaniyê. Ev beş çi zehmetiyê wê nan gelo her kes kare bixwîne yan tiştin henên divê li balê peyde bibe? Zehmetê vê nû zimanek din e. Nû heta ku yek îngilîzî rind zanibe ji Emrîkî ve ku were çi teyarê û bibîse çû vê pîlotna den dikin zimanek din e. Doxê muraqib ro den dikin ew air traffic control ew giştik mustelahatê ginte xêr in. Û zehmetek din jî hebî ino tu nikanê ser internet vîdeohata sêr kin û te musaede bikin leno pir kêm xelk dibin you know pîlot ew vê tiştî dixwînin. Kêm dixwînin belê. Erê. Ev zehmetî wê bûn. Em ê bên dema got firînê di dema balafirvan çi zehmetî tên pêşayîna di firînê de wek çi? Çi pêşa wî derdikeve? Haye bergiya li te nû training bike. Ne bes giştik te re darin. Û zehmetiyek din gerek te pir bixwîne li erdê berî tu dikanê wê herê bifire li ezmên de. Belê, dengê te Mîro piçikî. Mîro dengê te dengê me dike? Navbera Kurd em ê vegerin. Tu min dibîse? Dengê te baş e, me nê navberek bistandina. Belê. Fermok. Bes ok. Meş. Belê Mîro em ê pirsa xwe dubare bikin. Baş e. Kijan pirsê? Li ser çi tên pêşiya balafirvan di firînê de çi zehmetî tên pêşiya ne divê çawa bike? Zehmetî gerek tu çavê te gerek tu rind bibînê û îngilîziyê te gerek mumtaz be leno zimanek din e wekî min gotî. Doxê dikeve çi kokpitê teyarê tiştek xêr. Ki tiştî zanibe be berî. Gerek tu tiştî erdê ki tiştî tehdîr bike, tehdîr bike poşînkî dikanibe herê bifire. Belê. Mîro xwestika te di xwendinê bi tenê bû sedema serkeftina te yan mebestên din hebûn bûn sedemê vê serkeftinê û tu derket yekem li ser zanîngeha xwe? Gulê min bergê min dixwest ez pir baş bim di îngilîzî de. Bes badî wê min hez kirin û ê dûrê min zanibin kirmanckî ne. Fedaxê Ez min tiştek dikir, min hez dikir ez timî ser yekê bim, manê zanibim nû ez kî me, ez ji ku hatime. Manê. Ne bes min, manê xelkê Kurd giştik. Belê. Tu yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê ku vê astê bi dest xîne û vê xelatê wergirtiye. Çi hestê te bûn wek Kurdekî koçber bi ser ket? Pir ser bilind bîm û min hez kir vê diyariyê nû bêdim xelkê Kurdistanê giştikî. Ne bes ji min re. Leno pir xelkê min re şobî û vê şobîneka pir çênabe cem me. Leno pir huzn heye. Min hez kir vê şobînekê û xelkê min re şobîne giyo spas bikim û vê diyariyê vê diyar bikim ji xelkê Kurdistanê re. Gelekî baş e û pîroz be carek din em ê navberekê bistînin mîro û mêvegirin pirsê xwe. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû Ji bernameya pêvajoya koçberekî, mêvanê xeleka me balafirvan Mîro Kalo ji Emêrka me re ye. Carkê din tu bi xêr hatiye Mîro. Gelek spas. Spas. Me behs kir ku tu yekemîn Kurdê Rojavayê Kurdistanê ye ev xelat wergirtiye. Em ê bên li ser hejmara xwendekarên Kurd ku pitar hene li zanîngehê rêjeya wa çiqas e? Ez Kirmanca pir nizan nas nakim li fiderê leno pir kêm hene. Camê min de, zanîngehê min de. Belê. Ez wehîd im. Bes ez Kurdê yek im bes. Tu Kurdê tu tenê yê li zanîngeha xwe? Erê. Li wîlayet din Kurdin hene bes li New Yorkê em pir nas nakin. Aha. Em ê bên li ser beşê te ku te xwendiye gelo tu kesî nas dikin ku ev beş xwendî li Emêrka? Rêveberiya balafirvaniyê. Na min kes nas nekir. Bes hevalên me hene bes Emrîkî ne ya ji dewletin din in bes Kurd tune ne na. Belê. Em ê bên tu wek xwendekarekî serkeftî te du beş xwendiye, tu bi ser ket, tu derket ê yekemîn li zanîngehê. Bi nerîna te çi tiştê sereke ne ku pêwîst e di xwendekarekî de hebe bo bi ser keve? Di xwendekarekî de. Gerek e hêzî hebe ku tiştekî tu ne hez nekê tu nikanê tu rûn derê. Ev pir important e li derê. û heta li Sîrê xelkê darin çi dikin leno bavê gindiyo de gindiyo gindiyo gu vê bikin. Ve tê darin dernotin. Ve gerek tu tiştekî bike tu tê jê hez kê. Belê. Di milê xwendinê de kesî alîkariya te kir? Min tu nebîst te ku çi? Kesî alîkariya te kir dema te dixwend? Erê. Diyayê min, bavê min û birayê min pir aliyê me kariyê min kirin û heva timî aliyê karê me dikirin bes ne di xwendinê de. Bes li cama li zanîngehê jî li derê profesorê min pir ji me hez kirin û daxê min gendî ro ser kirmanca gotî min û nizanî pir ser kirmanca. Fe daxê rind zanîn hez kirin alîkariyê min bikin û hevalê min jî wekî. Belê, baş e. Ez vê pirsê ji te bikim, her kes helbest dizane ku tu kurd e, mamosteyên te, hevalên te, nerîna wan a li ser kurda çi ye? Pir kirmanca nis nas nakin. Bes ino tiştî nas dikin, zanin li Kurdistanê Iraqê hene, li ino ji herbê Iraqê çîne, li Amerîka çiye hinkî nas dikin. Belê. Bes ser kirmancê Sûrê, kirmancê Tirkiyê, kirmancê Îranê pir tiştî nas nakin. Em hez kir ino giya re bibêm ino kirmanc li gidero hene û em ne ereb in, em ne tirk in, em ne farsî ne. Em hez kir ino zonib hewna zonibin ino em ne wekî wana ne. Em ê xwe muteqedim in, em aqlî me ne wekî aqlî gindiye ye, eqliyê me ne wekî gindiye ye, heyatê me ne wekî gindiye ye, cîhanê me xêr e. Belê. Tu dibêje te sê sal û nîva de te xwendina xwe xelas kir, te çawa kir? Ji ber ku xwendin çar sal e. Ji ber çi ê te tu sê sal û nîv. Her feslekî gereke tu pênc sefa bibe li derê. Pênc sef ino gerek pir be. Gerek tu çar sefa bibe, pênc bil adê xelk dibin. Bes min xwe kir ino şeş sefa bibim. Maneyê feslekî zêdetir xelas kim zî. Baş e. Te hat xelatkirin ji aliyê zanîngehê, te te çilo te xwe da nasîn tu wek kurdekî ji Sûriyê, kurdekî koçber ji Sûriyê yan koçberek Sûrî? Me tu nebîst. Sorry. Belê, zanîngeha te te xelat kir, bir got ê yekemîn derket. Te çawa te xwe da nasîn wek kurdekî koçber yan koçberekî Sûrî? Wek ez Kurd im, wekî koçberek Kurd me bi gendiya re got no ez Kurd im, min xelas kir û giştek ji min re şabîn. Min hez kir bi gendiya re bibim. Baş e. Piştî vê serkeftinê û navdariyê tê berê xwe bidi çi, tê xwendina xwe berdewam bikî yan tê beşekî du bixwîne? Tu çi biki? Çi projeyê te hene? Ber cam ber zanengînê re minaka du şehadeyê pîlot derxistine. Ez ê serkeftiyê sertefikê siyê derxim badî serî salê û macistêr hez dikim bixwînim bes heva badî çend sala. Macistêrê ez ê dîsa bilferenê. Belê û wekî din çi proje te hene? Rojê min hez dikim min û xelkê nas dikim giş ser kirmanca nas bikin. Em tiştek çêkirî naka wekî no PowerPoint min çêkirî her kes ser kirmanca nizane ez pêşkendiya dikim îşî 20 sefhe ye pêşkendiya dikim pêşkendiya re dibêm bi îngilîzî no kirmanc kî ne ji ku tên em çi dikin cîhanê me çi we. Belê dixwazim te dîsa te dubare bike te çi çêkiriye li ser Kurdan? PowerPoint wekî nû proje ye. Belê. Min çêkirî manê her kes e nas dikim kirmanc nizane ez dikanim pêşkêndiya kim min sîret kirine ew derê û sîret û tiştên din nû wekî nû malûmat amê. Aha. Ser her çar parçeyê Kurdistanê yan Rojavayê Kurdistanê tenê? Na her parçe çar parçeyê Kurdistanê û sîret ji her çar parça jî hene. Ji Rojava, ji Rojhilat, Bakur û Başûr. Baş e. Em ê bên Rojava çi bala we heye hûn vegerin Rojava eger hûn vegeriyan wê projeyê vegerê çi bin? Erê em hez dikin vegerin rûkê bes naka em nikarin eno ge biftilim gerek hem eskerî ye fe badî çend sala inşallah no tiştek bibe em kanibin biftilin bes ez hez dikim biftilim eno malbatê me giştik li wir in meriyê me li wir in. Belê. Mîro dixwazim vê pirsê jî bikim tu niha wek balafirvan e tu dixwazî bibi kapten jî? Erê, hez dikim ji kompanîkê bişixlim li viderê li Amerîka. Belê. Wekî Delta, wekî United û hez dikim bibim captain li viderê badî çend sal e. Baş e. Ji bo bajarê xwe Efrînê Mîro dixwaze çi bêje? Ez dixwazim vê serkeftinê diyarê xelkê Efrînê û ji darê zeytûnê re bişînim. Û hez dikim kî min re şa bîye eno gereke spasiyê gindiya bikim eno heya niha min nikanî giya re deng kira bi malbatê min re deng kira bes min nikanî pir deng kira hez dikim spasiyê giya bikim û xelkê Efrînê û darê zeytûnê. Belê. Ji bo tevahiya ciwanên Kurd yên berê xwe dane koçberiyê tu çi şîreta li wan dike? Tu dixwaze çi ji wan re bêje? Hez dikim bibê min û gerek hewna dilsûz bin û çi dest pê kirin gerek xelas kin. Hez kirin gerek timî tê de bimînin to bên gulê xwe li taliyê. Belê. Gelo tu wana şîret dikî berê xwe bidin vî beşî? Dikanê pirsê xwe dîsa pirs ke? Belê, tu wana şîret dikî, tu ji wana re dibêjî nû berê xwe bidin beşê rêveberiya balafirvaniyê? Erê, bilfirandinê pir xweş e. Ew tişt pir hez çi hezkirin gereke çêkin bes bilfirandin kanin bila bikin. Leno Kurd kêm in di vê mecalî de. Belê. Em hatin dawiya xeleka xwe mîro gotinik te hebe em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Efrîna rengîn ez ji te hez dikim. Gelek spas ji bo te Mîro. Serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Tu her serkeftî bi. Spas, gelek spas ji te re û ji bo yer re. Spas. Em hatin dawiya xeleka xwe em bihêvînin we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim Balafirvan Mîro Kalo ji Emêrka me re bû. Û spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrolê weşana zindî Şîzer û Şîrîn. Heta demek din bimînin kêf û xweşî.